girtiyen siyasi gelen girtiyan da de grava dişibune danın du tuşta dixwazin yek dibêjin bira li ser Rêzojalan tecrit rabe û wek ba azad va 25 salan hundir de ye her girtiyek îlan paşiya wî heye yani wek mandala zî 27 salan hundir de ma berdan di dêvî daxwaz zaman eveke divên em bira mesela Kürt mesela Kurdistanê bireka îştane bireka demokratîk bê çareser kirin Hurdu daxwazî daxwazekî aştiyanan e daxwazekî demokratîk in mafê vekin bên asêyanin niha em vegerin mesela ve pirsa ve gerek devlet divênya û îrozî desthilatdar hikûmet wek sê meymûna lîstika sê meymûna bixebîne ez nabîzim ez nahûnim devê min girêdayî ye mesela çi da mesela Kurdistanê de eğer mesela Kürdistanê tune ye eğer mesela Kürt tune ye ew 100 salin şerê devletê li ser çi tê şopandin mesela wakem bên serhildana Şeyh Saîd wakem bên Agirî Zîlan Dêrsim Qasaplar Deresi û hetanê îro ew şer devlet li şer ji dijî çi dişopîne ji bûna çi dimeşîne îro devlet eger mesela Kürt tune divênya tune qediya mesela Kurdistanê tune li rojeva çi dike şuya li were wekem bên geştiyariyê dike yani şuya turizmê yani li başûrê Kurdistanê çi dike bi top û tanxa çî şî xalwe derê heye eger mesela Kürt tune mesela Kurdistan tune ne wisa divênya çî şî xalwe derê heye eger mesela Kürt Kurdistan tune be çima elçiyê Qahîrê min meclîsê de hanî ziman tere serlêdana serokê Abdülnasir dike Cemal Abdülnasir dike xêr divêt çima hatiye vê derê büyük elçi Qahîrê divê welal bira radyeka Kurda heye em dixwazem evekê hûn vê bigirin Cemal Abdülnasir pirs dike divê li Tirkiye Kurd henin dijîn yani elçi bivê erê problemek e bivê na problemek e divê na Kürt li Tirkiye tune ne ve çi alaqadar dike divê were çi yani li vê derê radyeka Kurda heye mêze eger piskirika Kurd tune li Qahîrê radyoyek bi Kurdî tê veşandin hûn çima li dijî wê derdikevin belê piskirika Kurd tune Kurdistanê tune em bên ew qas girtiyên siyasî ji bo çi hundir danin dayîkê wekemeyê bi rûmet kitansipî wek li zixaxa li kolana ew bi salanin copa dixwin yani ew kêfxweşin derkevin zixaxa li polîs wekem bên copa bixwin bi wî salî bi wî temenê xwe wekem bin evî bapîdê me dapîdê me ji bo wê eger cihar demêjin piskireka Kurd tune be ya Kurdistanê tune be çima wekem bên divên me 3 trilyon dolar me nav nînok te ji lê terorê me ew kiriye xerç kiriye ev teror e dünya alem zaneke ev ne mesela terorê mesela Kurd e Kurdistan e bu xuzî zaten gelek jara kabul kirin gotin ki mesela Kurd e mesela Kurdistan e mesela me Demirelî got Serok Komarê îro Recep Tayyip Erdoğan zî got Mesut Yılmaz zî gotin jara wek hanî ziman bo ku bi rê aştane bê çareser kirin hatin berhevdi Başkî Mehmet Agar bankir golu hûn ê serê çiya wekem bên bi çek bigerin ve di deştê de siyasetê bikin demek ki mesela Kurd e ji bûna wê em diwin yani çavê xwe girtina çavê xwe wekem bên girtina guhê xwe û girêdana devê xwe problemê çareser nake ev mesela vekirî bi eşkere li holê de ye li ser pirsa we devlet tirsa xwe mezin li ser Kürt Kurdistanê ev 100 sala dişopîne devlet hanî difikiriye dibêje ki mêze eger ez mesela Kürt da hebûna Kurda qebûl bikim berde statû tenê hebûna Kurda qebûl bikim mafê ziman bidim mana wek mîna qalikê pîvazê paşiya wê were paşî çi ye Kürt çi dixwazin ya Kürt statû dixwazin e çima ji bo em bên Uygurê Çînê statû heye başkentê wana heye paytextê wana heye
Serok devleti wana heye ne usta. Car dizir rakhna de kendivin lora asimilasyon heye falan heye bevana heye. Meciko ku hund çope çave çine duhunun uçma merteke khuna o. Rasa asimilasyon ve dere emci dijivine. Lelvedere hebuna kurda ne kabul kırın. Devlet en baş dizanın ki hamu dijmine kha dost kha lisser mesela Kürt Kürdistan'ı eşkere dikiye. Ki dost eviye ki dijmine eviye. Le helbesta Kürt Kürdistan'ı da lisser vay tayin dikiye. Jibo ve ev xatmandına ke mezine ne kaniye mesela Kürt iro bu şopine ne kaniye çare serbke. Ne dikana bigre ne dikana berde. Digre de siyid şehtine. Berde de mesela oraya Bagemet hükümete devletlere roke pesta navivi lekiriye pulme baştır zanın ve eşkere ra güçtür azi parve bikin ve gerin der pisyare kurdara li meclisi da hünde de sero Öcalan va o hamu tarafı mesela Kurt'ta rubru var berabde ve mesele bir rekaştını da meclisi de emçar sarıkın. Naha seri de me geleceğe de mezotami ajanstan mehani zaman yani evteni tecrid ne bir kanuniye ne bir veken bir yasaya bir ferasate bir ahlaka bir nizame girtiye mafi girtiye ya tamam ve ceza müebbette ya lebeli mafi viye ev girtiye ev kadreki siyasiye berde siyasi veken ben kadreki ne siyasi adliye mafi viye ya malbata خبونه پارازر خوبونه برد اجلام قدره کی سیاسیه به 100,000 شوپاندار ویهنن تو خازن کن دیتینی لسر چیه لسر مثلا بین کرد لسر مثلا در روجاوا لسر مثلا جهانین دیتینی چیه وی بشوپینن جبوه او دترسنه که اجلام به شوپاندار خورا تیکلی خود بشوپینه و گوتن